Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji vê Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duwê meha Nîsanê, meha Avrêlê ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla Piştî nimêja eşyayê em vê weşana heya zindî dikin di derheqê vê şeva mubareke pîroz, şeva Îsra û Mîracê. Em ê hinekî di derheqê Îsra û Mîracê bi kinîtî em ê înşallah xeber bidin. Û di vê naberê de pirs û bersivê pirsê we hebin û dikarin pirsê xwe jî bikin înşallah em ê bi qasî zanebûna xwe ku em zanin tiştê em zanin em ê bersiv bidin. Tiştê ku em nizanin jî em ê bêjin em nizanin em jî bi xêra we em ê herin ji xwe re tefteş bikin înşallah em ê bielmin. Belê. Ji vê şevê re tê gotin şeva Mî'racê. Mî'rac mana wê çi ye? Hilkişîna bi banî ve. Yanî yek bi banî ve hilkişê. Mesela ji xwar diçe serê banê xwe here serê xanî. Yanî devereke berjor deve herê tê gotin Mî'rac. Îsra mana wê çi ye? Îsra Birêveçûna bi şevê yanî ku bi şev yek birê bikeve herê deverekê tê gotin îsra. Mî'rac jî ku êdî banî, bi hewa bikeve. Îsra ji çûndina wî Pêxember aleyhîsselatu weselam got Xwedê Teala di şevekê de wî ji Mekkê, ji Mescîdul Haramê bi şev wî bire Qudsê, Camiya Qudsê. Ha ji wê rêya bi şevê re got ji Mekkê wî bire Qudsê ew bû Îsra. Lê got êdî ji Qudsê jî Xwedê Teala wî hilkişande heta tebeqê ezmana û bilindî ezmanekê jê digotin Mîrac. Mîrac mane bi hewaketin. Ka ewil di derheqê Îsrayê de Sûretê Îsra ev çend ayetê ewil behsa wê dikin. Em ê wan ayetan bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî Paqijî ji wî Allahî re bin wiyê wekû Subhan Subhanallah manayê wî çi ye? Tesbîhê Xwedê min e. Em ji Xwedê re tesbîha bidin bê Subhanallah. Tesbîh mane paqijkirin û dûrkirina Xuda ji çiqa tiştê ku ne layiqê Rebbil Alemîn in. Wan eyb û kêmasî û qusûrê ku kafir isnadî bal Xuda ve dikin em ji wa re dibêjin Subhanallah Xuda î ji va eyb û kêmayiyê ku hûn jê re van bêbextiyê ku hûn li dikin Xwedê ji vana paqij û dûrî û bêrî ya. Subhan ji wî kesî re bê, paqijî ji wî Allahî re bin. Ew ê go, Esra bi ebdihî, ebdê xwe yî Muhammed bi şev bi rê kiriye. Leylen di şevekê de, mînel mescidil heramî, ji mizgefta heramê go Ke'be ya, ji mescidil heramê yanî ji Mekkê. Wî bi şev bir îlel Mescidil Aqsa, wî bira heta Mescidil Aqsayê, Camiya Qudsê. Ellezî, ew Mescidil Aqsaya ku barekne hewlehu, me bereket xistiye derdora wê de, bi fêkiya, bi çem, yanî gelek qencî û bereket me lê kirina. De êdî me ebdê xwe yî Muhammed bi şevekê me wî ji Mescîdul Haramê me bire Qudsê ji bo yî çi? Lînûrîyehu mîn ayatîna ji bo yî ku em ayet û nîşanê xwe ayetê xwe em nîşanî wî bikin. Em ayetê xwe yanî ecaîb tiştê ecêb ê li ser qudreta xwe em pê bidine dîtin. Innehu huves-semî'ul elîm, Muheqeq ew Xuda dibihîzê û Xuda el-Basîr. İnnehu's-semî'ul basîr. Ew Xuda dibihîzê û her tiştî dibihîzê û her tiştî dibînê. Êdî mesela mesela wê dûvdirêja ya Mi'racê lê bila min bi kinîkî birin de êdî ji li wê derê Xwedê Teala Li Camîya Qudsê Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam kire îmam û serokê pêxembera li wê derê du rik'et sinet li pêşa wa pêxembera kir. Xwe Teala wî ji wê derê li boraqê siwar kir bire Mi'racê. Cebraîl pê re bû ezman û ezman û her heft tebeqeyê ezmana wî lê gerand. Û li her heft tebeqekî ezmana leqayê pêxemberekî dihat û pê re xeber dida û melaîketê wê derê pê muşerref jî dibûn. Xwedê Teala li vê derê pesnê Mescîdul Haramê didê û pesnê Qudsê didê. Camiya Qudsê ya ku hê bo Hezretî Suleyman, Pêxemberê Xweda Hezretî Suleyman ava kiribû, bi cina dabû avakirin. Ev jî mizgeteke pir pîroz a û ji xwe serê ewil ê di dewra Medînê serê ewil Îslamê qibleha mislimana qibla mislimana a ewil jî Qudus bû. Vê dawiyê xwe teala berê mislimana vegeran baskî Mescîdul Heramê. Piştî ku ev her du bajar bajarne pîroz û mubarek in, gelê mislimana em dêna xwe bidinê de weke ku bê merkeza Îslamê, qerargeha Îslamê du nuqtê muhîm bajarê Mekkehê û bajarê Qudsê ye. Îro misliman hemû pê heja wajiyê heye xeberdar in, dibê Quds Camiya Qudsê, bajarê Qudsê di bin îşgala dagirgeriya Îsraîl de ye. Rast e, wilo ye. Lê belê misliman bê êdî ji bo wî çi ye em nizanin. Lê ji nuqtekê xafil in. Ji îşgalkirina Qudsê meztir îşgalkirina Mekkehê heye. Mekke bêhtir di binê îşgalê de ye, lê heja tu mislimanî ji vê nîne. Tu misliman pê nizanê û ji xwe yê ku zanî jî nayêne ser ziman. Îro Mekke, bajarê Mekkehê, bajarê Medînê, Hîcaz, derdora welatê Mekkehê, Hîcaza Erebîstanê di binê îşgalê de ye. Lewra Ew ê ku halê hazir wê dirê rêveber dibin, rêveberiya wir dikin yanî qiralê wê dirê, siltanê wê dirê, mezinê wê dirê ku yênotin destê wa de ya. Qanûn û rêbazê wan ne îslamî ne. Qanûn û rêbazê wan wek yê Ewropayê ne û di bin hukmê û teselluta Amerîka û Îsraîl de ne. Ya Qudsê tê ber çav ku Îsraîl ew der îşxal kiriya. Lê belê Amerîkan Siûdî, îro dibêjin Erebîstana Siûdî. Na, Siûdî navê malbateke wa ye. Ma Erebîstan ya wa û bavê wa ye ku dibê Erebîstana Siûdî. Siûd navê bavkê wa ye ku ana halê hazir ev heftê heştê sal in qiralê wê derê ne, qiraltiya wê dikin. Dibê ew malbata Siûdî dibê Siûd Erebîstana Siûdî. Ew Erebîstan ne ya wa ye. Bajarê Mekkeyê bajarê Îslamê ye. Bajarê Medînê El Medîne. El Medîne yanî bajarê pêxember. Bajarê pêxember e. Bajarê Îslamê ye. Lê belê îro dera ku Quran lê nazil bûye, dera ku pêxember aleyhîsselatu wesselam ji wê derê çiwa Camiya Qudsê halê hazir di bin îşgala kufrê de ye. Em misliman ku ji her çar terefê dinyayê em diçinin li wê dirê, em heca xwe dikin, em bê qey temam qey ev der welatê îslamê ya, goyî di li wê dirê îmkanat û xizmeta haciya tê kirin, bi vênakê çavê mislimana tê boyaxkirin, dibê qey ew der welatê îslamê ya û bêhna îslamê ji wê de tê, na rejîma wê dirê, sîstema wê dirê, qanûnê wê dirê yê kufrê na, lê bila heja kesî jê nîna. Salê 5 milyon, 6 milyon însan misliman wê de leb gihêne hev, diçin vemê şeytana biricimênin. Sê kortikê şeytana hene, ji xwe ferzeke hecê jî ew e riknekî hecê divê ku ew kortikê şeytana wenne ricimandin. Lê belê şeytanê mestir ê ku ane feal e li wê derê, Wê ku ew der kiriye bin dagirgeriya kufrê de ew qiralê wê derê heq e ku misliman herin wan kefira babijne wî şeytanî. Ew der yê ku halê hazir wê de bê qiral nabî wî nizane bê çi ya. Ew qiral wek waliyekî Amerîka nibê. Yanî ew der bajarekî Amerîka ya, waliyê xwe daye ser wir lê wextê ku Amerîka bi xwe werê wê derê misliman yê bê ha wele ji nû kete binê îşxalê de weke ya Îsraîliya ku Quds ji bo ku di bin ewka Îsraîl de ya Îsraîl li ser serê wir e. Ev misliman vê dê fêm dikin bê welat binê îşxalê de ye. Lê ji bo ku Amerîka çûye mala xwe ye lê yekî weke xwe daniye ser serê wan, di em mislimanan dê qey ew der welatê îslamê bêna îslamê jê tê na. Rejîma wê dirê, sîstema wê dirê kufr e. Taxût in. Zalim in. Lê bêla hêja mislimanan jê nîne. Kengî Kaaba, Mekka, ji binê îşxala vana xilas bû, Azad û serbixwe bû hingî wê îslam zaferê bistênî. Heta ku Mekka di binê vê îşxalê de bê, misliman wê di vî halî de bin. Belê. Piştî ku Pêxember aleyhîsselatu weselam vegeriya di eynî şevê de Xwe Teala dîsa wî vegerand, Êdî ji miletê Mekkeyê re got ku wela Xwe Teala ez îşev ez birma Qudsê. Kafira Henekê xwe pê kirin. Ya ku Muhammed Şêxî wilo dibêje ku serê kesî nakeve. Navbera Mekkê û Qudsê qonaxa heybekê ku mo peyatî herê. Lê belê Muslimana bawer kir. Got ka em ê herin va kafira got em ê herin ji Ebûbekir re bêjin em ê bê hevalê te yî Muhammed tiştine ecêb dibêje. Em ê bikin ku îdî bê wela wekî ku vireke halo kiribê wa digot qey wê bê wela vira. Naxwe ne tu pêxember a. Ew ne rastî ye. Ji Ebûbekir re gotin ku hal û mesele ku hevalê te yî Muhammed got tiştekî hal bibêje ku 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 Muhammed gotibe ku rast gotiye. Yani ku Muhammed gotibe ez îşev Rebbê min ez birma ew wî gotibe rast bêjê. Ez jê wirdetir jî jê bawer dikim. Yani ji Qudsê wirdetir jî ku be çime derna jê bawer dikim. Hey jê Ebûbekir hê jê nîna. Hê pêxember negihaye ku jê re bêjê bê wela îşev Xwedê ez birma Qudsê û ji wê dirê jî ez birma Asîmana hê furset nedîtibû ku jê re bêjî. Ebû Bekir got ku Muhammed gotibê rast gotiya û ez jê wirdetir jê jê bawer dikim. Ji royê rojê bi şûnde navê bû Sidîq yanî ew ê ku rast didêrê yanî bawer baweriya wî saxlam e. Û di wê şeva Mi'racê de Xwedê Teala ev pênc ferzê li di rojê pênc nimêj ew jî hediye û diyarî kir ji pêxember re û ji ummetê re. Ev jî fêkiyê wê rojê ne. Belê gelî temaşevana di derheqê Mi'racê de tişta muhîm ku ez dibînim ez vê bêjim. Îro Xwe Teala behsa va her du bajara dike lê belê mixabin ev her du bajar jî di binê îşxalê de ne. Îslam van re ne hakim a. Di nav milet de xeletî û şaşiyek heye got bê li Siûdî şerîet heye. Na, ti şerîet li wê dirê nîna. Got bê li Îranê şerîet heye, virra! Şerîet halê hazir li ser ti erda Xwedê şerîet nayê meşandin. Belkî yek dokek maddê Îslamê tênne cih îdî bi vênakê nabê şerîet. Got ne ayetê Quranê yek bi yek, hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam yek bi yek, ayetê Quranê yek bi yek heta new ne bi cih anîn, Quran bi temametî ne wê tetbîq kirin, ew jê re nayê gotin dewleta şerîetê û jê nayê gotin dewleta îslamê. Yanî bi madekê du madda, bi ayetekê du ayeta nabê dewleta îslamê. Na ne şerîet e. Şerîet li tu ser wê erdê nîne. Û cana êdî hinek hal dibêjin. Ku mo behsa îslamê dike, ku mo behsa şerîetê dike, dibê behsa şerîetê neke, dibê heke tu şerîetê dixwazê dibê here Siûdî. Li vihara Îranê. Bê ev de ne cey şerîetê ye. Yani wilo şerîetê adizin. Dibê heke tu behsa şerîetê dikê dibê here Îranê here Siûdî. Ji xwe li Îran û Siûdiyê şerîet nîne. Welew welew şerîet wê de hebe îdî divê ku ez herime wê dirê. Her dever erda Xwedê ya, divê şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê li her deverê were gotin. Ne wê li wê dirê gotin. Ma qey şerîet malê Siûdî ye yan mal. Ji xwe şerîet li Siûdî û Îranê nîne. Yanî welew kî hebe. Qey ku îdî şerîet li Îranê hebe, qey îdî mal û milkê Îranê ye. Ku şerîet li Siûdiyê hebe, qey îdî mal û milkê wê ye. Ma milkê wê ba îdem hene wê dirê. Şerîet qanûna Xuda ye, Qur'ana pîroz e. Li her erda Xudê divê ku şerîet bibe hakim. Ha ji xwe li wê dê şerîet nîne. Wextê ku hebe Farazanan bê heye, hesêbeka heye. Ji xwe temam li wê dirê heye, ji xwe heye. Êdî li vê dirê nîne. Divê ku li vir jî ez dawê bikim ez bê bila şerîete bê. Li her erda Xudê divê ku şerîeta Xudê bibe hakim û ji xwe li wê dirê nîne. Şerîet li wê dirê nîne. Şerîet ne fikrekî ku dewletekê ji xwe re, mezinê dewletekê ji xwe re derxistibê. Bê hey li vê dirê şerîet derbas nabe. Şerîet li vê dirê em qebûl nakin. Heke tu şerîetê dixwazî here wir. Ma qey şerîet mal û milkê we ye? Şerîet a Rebbê me ye, em misilman in. Ji me misilman e hemû are ye. Li kîjan deverê erda Xwedê, ebdê Xwedê hebin, divê ku şerîeta Xwedê li ser we bibe hakim. Şerîet hatiye, Quran hatiye ne ji li mêj û rojiyê tenê re ji me re bêjê. Şerîet hatiye ku eleqa xwe bi hemû deverê heyata me bênê. Eleqa xwe ji hemû tiştê me tênê. Ji tîcareta me tênê, ji rabûn û rûniştina me tênê, ji qiyafetê me tênê, ji xwarina me tênê. Eleqa xwe ji hemû tiştî tênê. Îslam hatiye ku bê qanûn û nîzam. Belê. Pirs hene gelo? Belê. Kerem. Bani Ekil Bey Seyda bu Mescid-i Haram'i diyorsunuz, haramın anlamı nedir? Ha, belê baş e pirsî. Haram mana pîroz û bi qîmet. Yanî ew der xwe Teala haram kiriye li wê dirê. Kuştin, şer, pevçûn, nêçîr, heywanê wê dirê gere newêne nêçîr kirin, darê wê dirê, giyayê wê dirê zirar newê dan tê de. Yanî ji xwe kuştin li hemû deverê guneh a. Bê sûc û sebeb yek yekî bikuje heram a. Bi kêr nayê lê belê ew ax axeke pîroz a gunhê wê hê heramtir a. Li wê derê divê ku her newê kirin, kuştin newê kirin. Yanî di dewra cehaletê de jî qîmetek ji wir re hebû. Xwe Teala bê me ewleyî û emniyet daye wî bajarî. Yanî di dewra cehaletê de jî wan însanê ser kufrê jî got di wî bajarî de leqayî qatilê babê xwe jî neyarê babê xwe jî hatibana Yanî lê li neyarê xwe digera, ku wî bikuje lê ku li wê de leqayî hatibana ser xatirê hurmeta wî bajarî wê axê li wê dirê dest nedidayê de, ha ku li derveyî axê wî dîtana êdî ji nû zirar dayê de heyfa xwe dibûran. Lê li wê dirê ser xatirê wî bajarî qîmet yanî qîmetê wê dirê dest nedidayê de. Êdî bajarekî heram a Li wê derê divê ku newne kirin. Û dîsa piştî ku behsa heramê hate kirin di sûreyê Tewbe ayet 28 ez bê qey eka ez derxim bila xeletî çê nebê. Ji xwe nuqta muhîm nuqta muhîm ha Sûretê Tewbe ayet 28 Dibê ya eyyuhellezîne amenû Ey wayê ku îman anîna Innemel muşrikûne necesun Muheqeq muşrik a necis in a genîn a. Muşrik kî ne? Yanî ê ku şirîka ji Xwedê re çêdikin. Yanî xwe dikine ber berê Xwedê û ji xeynî Allah qanûne din, ji xeynî qanûnê Allah qanûnê hineke din qebûl dikin û heqê qanûnçêkirinê didine xwe yan didine hineke dî. Ji ber digotin muşrik. Îdî xwe teal bê ev muşrika necis in, Fela yeqrebul mescidel harama Bila nêzî Mescidul Haramê nebin, ba'de amihim haza piştî vê salê û şûnda. Wextê ev behsa kîjan salê dike? Sala nihê hicretê. Got hingî Pêxember aleyhisselatu vesselam hinek misliman şiyandina Mekkê got hene heca xwe bikin û Ebû Bekir jî tayîn ser serê wa kire serok serok ser serê wan a. Wextê ku ewana bi rê dikevin diçin ev ayet nazil bû. Pêxember aleyhisselatu vesselam li Medînê ya û Ebû Bekir û 300 misliman jî çûne Mekkeyê. Ev ayet nazil bû. Got ey ehlê îmanê muheqeq muşrikan necis in, ji vê salê û şûn de bila nêzî Mescîdul Haramê nebin. Ji axa Haramê bila derkevin. Pêxemberê me ev ayet ji Hezretî Elî re got, got here zû bigihêne wa. Here Mekkeyê ji Ebû Bekir re bêje bila vê ayetê bixwînê. Çû ev ayet li Mekkeyê xwend û muşrik ji wê dirê derxistin. Ji Rebbê alemê ji me re dibêje, dibê muşrik ji îsal û şûn de bila nêzî vê mescidê nebin. Ê niha. Ê niha muşrik e dûr de ne. Ê ku niha dibê Erebistana Siûdî, ha ew malbata Siûd hemî taxût in, hemî muşrik in. Yanî qa qanûnê ku wan çêkiriya, qanûnê ku li gorî hewa û hewesê xwe, li gorî xwestekê kafira û Amerîka û Îsraîl, Ewropayê qanûnê ku çêkirina, wa qanûna li wê dirê dine meşandin. Û yê ku ji xeynî Allah kî qanûna çêke, ew şirk ji Xwedê re çêdike. Heger ew ji xwe re qanûna çêdike, xwe dike şirîkê Xwedê. Heger qanûn, heqê qanûn çêkinê bide hineke dî, wa dike şirîkê Xwedê. Halê hazir ev qirarê ku li ser serê Siûdî na, li ser serê Mekkê û Medînê na, avana muşrik in. Misliman salê 5 milyon, 6 milyon misliman ji her çar terefê dinyayê diçine wê dirê, lê vê ayetê nayêne cih. Xwedê ji wan re dibêje bi ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê muşrik in necis in bila nêzî mizgeftê nebin. Ê hûn wa qiral û ji xwe otêla wî qiralî a di ber Kabê de û ji ser Kabê jî dikeve. Bila ê ku van misilmanan li wê dirê ser serê wan in, tobî rebenê misilmanan cahil in tiştekî nizanin lê ew îmam û alimê ku li ser serê wan e rehbertiya wan dikin bê ev der ev der e ev der in wiha ye hûn ê çine Sefa Merwayê hûn ê çine tewafa Kabê halo bikin hûn ê ricma şeytana halo bikin. Ev alimê ser serê wan e vê ayetê nayêne cih. Ev e ji vê ayetê gafil in. Ewil şeytanê mezin ew muşrikê ku li wê derê ne û weke walîlîka Amerîkan in li wê derê bi cih wezîfê dibînin, heqa ku ew şeytan were dûrkirin ji wê axê. Ku ew 5 milyon 6 milyon misliman herin herekê zixurekî jî bavêjina wan şeytana, wa şeytanê mezin, wa taxût û wa zalima wê wa tune bikin. Tif bikin ewa wê tifa xwe da bixeniqênin. Lê belê misliman a dixew de ne. Heyja wa jê nîna û ji xwe ev mala û alimê ser serê wa ji xwe ve got bê em ê rehbertiya wa kin ji xwe wana îdî yekcar heyja wa ji tiştekî nîna. Ve în xiftum aîleten gelî misliman heger hûn bitirsin ji feqîriyê hûn bê wela em van muşrika dûr bixin êdî tîcaret wê nebe em ê feqîr bibin. Netirsin fesewfe yugnîkumullahu min fazlihî di pêş de wê xwe teala we ji fazl û kerema xwe yê we zengîn bike înşa eger ku Xwedê bixwaze ew jî. Înnallaha elîmun hekîm muheqeq xwe teala î elîma hekîma. Her sal bi 6 milyona bi 7 milyona belkî 10 milyon misliman jî wê dile digihêne hev lê belê heqîqî mane hecê çi ya fêm nakin. Ama diçine wê dirê û tên. Ê ku rehbertiyê ji wan re dikin ji wê ji wan re nabêjin rebenê milet jî tiştekî nizane. Sûnc ne sûncê wî miletî ya. Sûnc serê her 40 50 heb mislimanî belkî malakek rehberê wa ya ew mala nizanê û ew bi xwe nizanê. Yan zanê li hesabê wî nayê nabêjê. Ev ayet divê ku misliman li Mekkeyê vê ayetê bixwînin û ewil herin wa taxût û zalima ji wê axê dûr bikin. Belê. Yekê dijî gotiye Seyda Seyda hecca gitmek farz ama dediğiniz gibi Suudi geneli işgali altında bu da bizi hacdan soğutuyor. Hacca gitmek yerine, yerine farzı yerine getirmek için başka fetva var mı? Ya bi rastî welew di binê îşxalê de jî bê mana ku îdî di binê îşxalê de em naçin na. Em ê herin lê heqîqî wezîfa me ya ku em hene wê dirê em ne va va şeytanê temsîlî em ricim bikin wî şeytanê ku bil fêl niha li wê dirê feal e heqê ku em herin wî biricimênin. Êdî misliman hejawa ji vê nuqteyê nîne lê belê welew ku di binê îşxalê de jî bê em ê herin. Ne ku mana em naçin. Ew der şiairê Xuda ne divê ku ew der nemênê vala. Yanî îllah werê kirin. Heta qiyametê divê ku ew hewşa Kabê vala nemênê. Ew menasikê hecê inne sefa û melwerete min şia sefa wel merwa min şiairillahî. Muheqeq sefa û merwa evana şiar û sembolê dînê Xudê ne lazim e wene îhya kirin. Belê. Û yê dijî gotiye Seyda Allah Celle Celaluhu insanı yaratacağını söylediğinde melekler yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek bir varlık mı yaratacaksın dediler. Bu ayete, bu ayete bakarak insan yaratılmadan önce yeryüzünde başka insanların varlığı iddia edebilir mi? Wala bi rastî ez wê dirê nizanim na beriya bavê me Adem însan çênebûye. Ha mexlûqat me dî hene, cin hene, şeytan hene, melayket hebûn. Lê belê însan nebû. Însan ji Adem ve dest pê dike. Însan ji Adem dest pê dike. Beriya Adem însan nebûn lê belê tiştine dî cin, şeytan, melaiket avana hebûn. Jekî dî pirsî dise ku ji bo cina wilo dibêjin. Na nakeve. Ku cin hebûn li gora cina dibêjin însan. Erê cin hebûn belê. Û ikinci bir soru şeytan taşlama İslam'da var mı? Çünkü Çünkü okuduğum bir kitapta şeytan taşlamak için o taşların hacılara satıldığı söyleniyor. Bu doğru mu? Hina vira. Na na belê. Ev şeytan ev jî rikn ricmandina şeytan yanî got em heft zixûra her heft kortik in her kortikê em ê heft kevira bavêjine wa û çend roj e sê roj in tiştekî wilo werhasil Ev kevir nayêne firotin. Tu dixwazê kevirê xwe ji vê dê ji welatê xwe bi xwe re bibe. Heftê û nîzam çend kevir in dixwazê bi xwe re bibe yanî. Tu ji kêjan zixurî ma çol tijî kevir e. Kevirkê weka nehka. Kevirkê nehka û ji nehka mezintir yanî. Tu dixwazê çiwalek kevir li vê dê bi xwe re bibe zixurk. Zixur. Yanî got bêje wala li wê de difroşine haciya ne wilo ye yanî ew ya vir e. Yanî tiştekî wilo nîna wekî dî ne lazim e hema çi kevir bê biba. Yaw tu li wa çewra tu ber asfaltê re tu derbas dibê raje wa çaqil wa zixurê ber asfalta raje wa çewra tu jîna ji qûmê û ji zixura û ne lazim e kevirê mezin bin kevirê weke nehkê. Heft kevirê weke nehkê rajê de û bavêje xilas. Got bêwala difiroşine haciya newle û belê şeytan ricimandin heye. Eva ku em şeytan diricimên ev sembolek e. Ne gor şeytanî li wê dirê. Mana wê em wê dirê dikin temsîlî ya. Belê em ê wa kevira bavêjine wî cihê şeytan. Sê nuqtey şeytan e. Îdî mesela wî çi ye? Ew wextê ku bavê me Îbrahîm xwest ku kurê xwe Îsmaîl di xew de dîtibû ku ji Xwedê re qurban dike. Îdî ji kurê xwe re got ku ey kurê min o ku min dît di xew de min tu gurandî ka tu dibê çi? Kurê wî jî goyabo ku tiştê ku Xwedê emrê te kiriye ku bêne cih înşallah tê bîne ku ez sebrê dikim. Ez ê sebir bikim. Wextê ku îdî Hezretî Îbrahîm rahişte kurê xwe Îsmaîl ku wê bibe serjêkê, Şeytan li sê devere hate pêşiya wî ku wî bixapêne ku bê biya bavê xwe neka, baz bide, qebûl neke ku te bigurêne. Hate pêşiya wî, Wî nexapand. Şeytan kevir tê wir kir. Qederek tê ve çû, li deverekê di dîsa şeytan hate pêşiya wî. Li sê deveran şeytan tê pêşiya wî, got jê re bêje biya bavê xwe neka, wê te gurênê, jê re teslîm neba. Her neqlê Îsmaîl pêxember kevir tê li we kirin û wî ji xwe dûr dikin. Em jî wê nuqtê, wê meselê em îhya dikin, têne bîra xwe bê çilo Îsmaîl ji emrê Xwedê re serê xwe tewand got bila bavê min serê min jê jî kê û biya şeytan nekir, şeytan wî ji rê dernexist, manaya wê çi ye gelê misilmanan wî jî salê carekê vê sahnê Di serê xwe de, di mîjiyê xwe de bêne bîra xwe, yanî şeytan bila we jî ji riya min dernexê. Şeytan nikarîbû bavê wê Îsmaîl ji rê derxê, her neqlê şeytan dihate pêşiya wî Îsmaîl kevir tê diwerkirin, wê şeytan were pêşiya we jî ku we ji riya Xwedê ji çizgiya Îslamê û Quranê we dûr bixê, wê jî kevira tê werkin. Dê îdî niha Şeytanê mezin, muşrikê mezin wê dirê ku qanûnê xeyrî îslamî, rejîma xeyrî îslamî li wê dirê ser serê mislimanan tê meşandin, heqa misliman herin gere fêm bikin ji dêla we her sê şeytana bê ya û bayê şeytanek jî li vê dirê ye. Em vî şeytanî biricmênin lê tu misliman bîra vê dirê nabî. Mêzênin ku ev qirar jî cana wilo tê li wê dirê mêş dike ji munafiqîn ba. Ew munafiq e, ew jî li mêş dike. Îdî bêna xwe qey misliman e û îdî xizmeta haciya jî malûm e tê kirin. Ê ma îdî got xizmeta haciya jî newê kirin ma îdî yek car îdî çênebû helbet gere were kirin. Ev bi vê xizmetê çavê misliman e boyax dikin yanî va em jî misliman in. Lê belê kafir in. Kufr ji kufra Siûdî mezin nîne. Lê belê hêja mislimana ji vê nuqtê tune ye. Belê. Xilas? Na, nî nisênan belê. Pirs xilas e? Belê. Belê. Gelê temaşevana Xwedê Teala di vê şeva heya pîroz mubarek de şiûreke îslamî. Bide bike nesîbê me tev de û rizgarî û xilasiya Mescîdul Heramê û Camiya Qudsê di nêzîk de bike nesîbê Mislimana, Mislimanê heqîqî ê hişyar ku di nêz de Xwe Teala van her du bajara ji binê sîstema kufrê azad û serbixwe bike. Amîn. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekat we axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê.